Dem baş. Îro ez ê unboxing çêkim. Kam binerin bêm çi aniye îro. Kam ê vekim binerin çi tê de heye. Evaya serumek vitamin C tê de ye. Gelekî baş e. Evaya carekê min ji wer vekir û pêş we kir. 20% tê de ye vitamin C. Ez bawerim evaya a kesk me aniye. Yek hebû yeka sor bû. Ev jî a kesk e. Ez ana pêş we bikim bihêle çawa. Kîjanê ji wan e. Erê a kesk vaya. Û a sor jî cem me hebû. Nere yeka sor û yeka kesk. Vana her du jî gelekî baş in. Vitamin C rojane me re kar bi kar bîne. Evana mask her yek û ji bo tiştekî di dûra ez ê ji we re vîdeo çê bikim ji bo pêş we bikim ka kabran kîjanê ji çi rûyir dibe. Ev aniye ev jî krêma arû ye. Beauty of Johnson krêma rû ye a rokê ye. Gelekî baş e. Hem krêma rokê ye û birinc tê de ye û gelekî nerm dike rûyê me ro diretibîne. Ev sêroma ku gelek kes qala wê kirin û me gêj kirin bûye trend û ji bo ev ê ku hebikê wan hebin gelek qala wê kirin. Ez ê ana pêş we bikim dûr min re lê çawa ye sêrom ev jî wilo ye. Vaya gelekî meşhûr bûye û trend bûye û qala wê dikin ev sêromahan. Dûra ez ê vîdeokê ser wê çê bikim û qala vê bikim ji we re. Min re ne ev çi ye? Ev jî krêma ku a ku cem wan kelef hebe, nemeş hebe û dûra çavê wan reş be ev jî alîkariya wê dike. Ev ji marka Celimax. Ev jî a sêroma ku gelek xelk qala wê dikirin. Sêrom me aniye binavin. Ev jî krêmek a retinol. Retinol eye dora çavayê. Çav re bikar tîne a dora çav. Evaya pemboyê şilkirî toner ji marka Anoa aniye binerin. Ev ye. Ev jî gelekî xelk bikar tînin û gelekî baş e û qala wê dikin. Binerin ev çi ye? Black Rice Hyaluronic Cream. Evaya ji birinca a tarî ye a reş e. Çêkirine krêmek ji bo rû çêkirine û gelekî baş e dibêjin. Kam binerin dûra qala wê bikin bê çi tê de heye û çi dike ji rû. Diploma em evana çi dikin? Hewlêye. Ev jî sêromek e a qermîçoka ye a ku rû şitîne û dibêjin derzîn tê de hene ew derziyana dihêlin kolajen çêbike û gelekî ji rû re baş e. Hewlêye. Mana pêş we kir unboxing û bimîn di xêr û xweşiyê de û hew.